Her li ser rêka mirada bexçika xwe min birî. Rêçikek dûr û dirêj bû, her du layê wê stirî. Şalikê pîsa kulîlk bûn, ê kesê qenc tim girî, lê ji bo tovê evînê ez di wê rêkê diçûm. Tim evîn bin dar û dest bû. Bê qerem bask û perî. Her wiha bê çar û bext bûn hor û wildan û perî. Şewketa jîn û jiyanê rikbera ew tim birî wek devê distêr bi carek kêf û şahiyê diçû. Me ji destê ne mirova êş û azar û girî. Her dem û gava wekî sa destê haştiyê dirî. Şîreta kala ji mêj ve mar divê bimrêj serî konikê aza ji bo xwe tevnika malê bihûn. Mirwet û rûmet bi hev re ger weşîk bin wek tirî. Ger bi hev re war me çandin xak û çol û himberî, şal û qapûtê neyara tê bibînê ve çirî, ne mêra ez tûj dikim lê şûr û kêrê xwe disû.